Serokwezîr Îsraîl Benjamin Netanyahu roja Şemiyê got kîjan dewlet ku dihêle axa wan ji bo dijberiya Îsraîl were bikaranîn divê rû bi rû encamê wê jî bin. Îsraîl di îdia dike êrîşek li dijî bargehên Îranê nêzîkî Şamê de pêk hatiye ku çend saet paşê vî jî Netanyahu di serdana Girên Golanê de axivî. Ger yekî raba ku te bikuje, berî tu wî bikujî. Di operasyoneke pir dijwar ya navenda ewlehiyê de, me zanyarî girt ku Hêza Qudsê ya Îranê beşekî xwe şandiye Sûriyê ji bo ku bi dronan li girên Golanê de Îsraîliyan bikuje. Ez dixwazim dubare bikim ku ew bi însiyatîv û fermana Îranê de çêbûye. Leşkerê Îsraîl vîdyoyekî belav kiriye ku di 22 yê meha heştan de hatiye tomarkirin û tê de xuya dibe ku hêzên Qudus ya Îranê di gundê Arneh ya nêzîkî bajarê Şamê de bi dronekê re digerin. Îran hê qebûl nekiriye ku bargehên wê li Sûriyê de rastî êrîşan hatiye. Hikûmeta Sûriyê jî dibêje berî ku roketan Îsraîlê gehîştine armancên xwe, wan hatine sekinandin. Çavderiya Mafê Mirovan ya Sûrî ku bingeha wî li Britanya ye got leşkerekî Îranî û du endamên rêxistina terorî Hizbullah di êrîşan de hatine kuştin. Di heman demî de Libnan Îsraîlê tawanbar dike piştî nûçeyan ku du dronên Îsraîlî roja şemî nêzîkî Bêrûtê ketine xwar. Dronê yekem dibêjin ketiye di bana ofîsên medyaya Hizbullahê de ya din jî di hevayê de teqiyaye û ketiye xwar. Serokê Hizbullah Hesen Nesrallah di vîdeoyekî belavbûyî de got hêzên wî êrîşên Îsraîlê qebûl nakin. Ger em bêdeng bimînin, ew ji bo Libnanê rêyek pir xeter be ku di nav her du sê rojan de dronên êrişker yan jî kujer avahiyên taybet yên me wek baxçe, mizgeft, baregeh xwe bike armanc û kes nizane li kêrê tên, wek rewşa niha ya Iraqê wê dubare bike. Karbidestekî Amerîkî roja Înê piştrast kir ku Îsraîl li Iraqê êrîşê depoyekî mîlîtanên Şîa kiriye ku tekiliya wan bi Îranê heye. Li gor raportan du fermandarên Îranê li bakurê Bexdayê de di meha heftan de hatine kuştin. Hikûmeta Îsraîl heta niha tekiliya êrîşên li Iraqê û ketina dronan li Beyrûtê nepejirandiye. Lê tên zanin hêzên Îsraîl berê de jî êrîşên li dijî bargehên Hizbullah li Lubnanê de pêk anîbûn, Amerîka dewleta Îranê tawanbar dike bo piştgirtina Hizbullah û grûpên terorîst yên din li herêmê de.